Niha jî me mêvendariya çalakvan Mesûd Ehmed kiriye, bawek rastrast min re ta ku bi xwe behsa çîroka xwe bike û gefên ku lê hatine kirin. Kak Mesûd dem baş beriya hemû tiştekî. Eger tê destpêkê de behsa destpêkirina gefên alîgirên PKK bi kêşkengî ve gefa li te dikin û te êrîşê li ser te dikin û gihiştiye astê lêdanê jî. Kerem ka. Êvar baş mamoste silav û rêz bo cenabê te û temaşevanên Ark TV ez Mesûd Gelek spas. Kerem ka. Mamoste em li ser sosyal medya em çalak in, em qala revandina zaroka dikin, em piştevaniyê didin ev dayikê Çavê wan li şopa zarokê wan ê di biniya 18 salan re ê hatin revandin. Ev kiryarê di derheqê miletê me tên kirin, em van kiryara em şermezar dikin. Em dengê xwe bilind dikin, silahê me gotina me ye, em rastiyê digînin milet. Lê mixabin ev ez çi bêjim yanî ev belkî heft sal, heşt sal, heft sal êrîş êrîş û gefa kuştinê li min dikin. Em ê veger em gelkî dûr nakevin. Ez ê vegerim ser sala 2021 meha deha 11 bû ez şaş nebim. Ew jî yek ji gundekî dora bajarê min e, bajarê Hamil. Ez li Hamil rûnêm. Êrîş û gefa kuştinê li me da ez ê serê te jê kim û xeberên gelekî pîs di derheqê min dikirin. Yanî gefên rasterast didan min, digot ez ê werim te bikujim, digot tu qala serokatî dike û tu qala PKK dike, tu derdikevî ser vêşanê zindî. Yanî êrîşên kuştinê ê rasterastî min dikirin. Piştî wê ez çûm cem hikûmeta Elmanî. Min hemû belge min qedimandin. Belê. Me hemû belge me qedimandin, min got ev kesê han, ev kurdekî tirka ye ji bakurê Kurdistan e, ev êrîşî min dike û gefê kuştinê li min dide. Baş e, ev doz gilî min li vî kesî rakir. Sala neh, şeşê meha yekê 2022, di kesên nenas li ser şare'a a Daysta Alê li bajarê Hamil, bajarê ez lê jiyan dikim, di kesên nenas, ew jî xelkê Bakur bûn, yekî ji we boksek li sînga min xist û got em ê zimanê te jê kin û tu dirri, tu li xortê me gilî diki li cem hikûmetê, got qîma me nayê, em ê xortê xwe ji te re bişînin, em ê pê li serê te bikin, em ê guhê te jê kin, tu çete yî. Tu derdikevî ser ragihandinê, tu dibê PKK terorist e, tu PKK şermezar dike û qîma me ji te nayê. Min te min re eş telîfonê 110 min telîfonê hikûmetê kir. Hikûmete hat lê mixabin ev kes her du reviyan. Belê. Ev sala han Piştî wêna şazdeh meha hefta. Baş e kak kak bes lê dest xwazim te bisekinê. Yani heta vê dirê te got ku min doz vekir cem polîsa Elmanî. Bersiva polîsa Elmanî dixwazim zanibim çi ye heta wê dire ku duwem car êrîş tê kirin. Ji ber çi icraat derheqê we de nestandin. Lêkolîn lêkolîn li ser tê kirin. Lêkolîn li ser tê kirin. Min wê çaxê min kengî min mihamî min ji xwe re girt. Yanî bi rastî min dî parastina min yanî bi jiyana min di xeterê de ye. Yanî ser sosyal medya êrîş û gefê kuştinê li min didan. Telefona reqema min di rûpela min de yî xuya yî yanî. Di riya telefonê re êrîş û gef didan min. Diketin pêşiya min de êrîş yanî şexsî heta hatin ber devê deriyê min î malê êrîş û gefê kuştinê li min dan. Ez li pêş 16 meha hefta Ez li pêşiya trafîkê bûm min qehwe vedixwar. Belê. Li şare'a Zênyo Zênyo Şilêga Platz Dixay. Ez li wir bûm min qehwe vedixwar. Sê kes hatin şexsek ji otomobîla xwe marka a BMW daket hat ez rûniştî bûm min qehwe vedixwar got ez di wek te de ez pê ez got ez PKK me ez te de ez ê pê serê te bikim ez ê serê te bikim. Kak Mesûd eger eger bes gotinê dûr ji rewştê eger tu ane bêje zehmet nebê. Bêje bes gotinê dûr ji rewştê ji ber zêne çar min deng bikirim kerem ka. Ez gotinê wî kirine ez Ne bêje gotinê dûr ji rewştê kerem ka. Belê bibûre. Ev gotin û ev êrîşa gefa kuştinê da min 16 meha hefta bû bi rastî ez tirsiyam ez herim cem hikûmetê. Ez tirsiyam ez herim cem hikûmetê. Min got ez dîsa herim cem hikûmetê. Dîsa wê nas bikin ez çûm cem hikûmetê mesele wê berfirehtir bibe. Yanî bi rastî Baş e wê serê. Li vê derê li vê derê kak Mesûd qest li vê derê yanî hikûmeteke mîna hikûmeta Almanya ku mafê kesî li wê derê nayê xwarin yanî çawa mafê te nastandî dixwazim vê zanibê çawa ew kesê ku hatine îtîdar ser te kirine nikarîne bi belge biselmên ku hatine li te xistine gefa kuştinê li te kirine îcraat derheqê we de nastandine sedem jî çi ye ku Polîsê Elmanî bi erkê xwe nerabû. Evaya bi rastî divê ji wana bê pirskirin. Lê piştî şeşê me hefta mihamiyê min çi kir? Mihamiyê min heva wesîqe li cem min e ez karim pêş ji wir jî yanî belge ez ji wir jî bişînim. Mihamiyê min qediman di mehkema a Hamil Çi qedimand ji dadmenda a dadgehê re parastina li dijî tundiyê, parastina li dijî tundiyê. Dadmenda a bajarê me biryar da got çênabe yek ji wa 10 metra nêzîkî te bibe. Lê bi rastî do Do ez dişixulîm, ez însankî helaq im, ez salonê de bûm, min zibûnê xwe xelas kir, Min izin ji mielimê xwe xwest, min got ez ê herim trafîkê, ez ê qehwakê bînim. Ez ji deriyê salonê derketim, ser destê çepê ser resîfê ez meş ez meşiyam ez çûm trafîkê. Yekî gelekî yanî yekî wilo ew jî yekî bi ser PKK ve ye, alîgirê PKK ye, hat ket wecê min de û min da ber boksa. Sebeb çi bû? Ji ber min gilî kiriye. Min ev Dozê han û ev giliyê han min ra kiriye mehkema Elmanî û dadmenda a dadgeha Elmanî wafiqandiye. Yanî gelekî aciz bûne. Û li min xist û min telîfonî polîsa kir û polîs hatin min birin ser studya krîmînal forenzîk sûretê serê min girtin. Ez bi rastî ez çûm ser textor heta niha ez dêşim pişta serê min ber guhê min heta niha dêşe bi rastî Rewşa me ev rewş e. Baş yanî heta weke niha polîsa Almanî, hikûmeta Almanî ti çareseriyek ji dosatê re nedîtiye. Bi rastî dadmenda a li dadgeha bajarê me peyamek rîsalak ji merkeza a a asayîşê re a polîsa a bajarê Hamil re şand Got ku win yanî wek da xuyanîkirin yanî çima win nikarin yanî ev rêxistinek terorist PKK, PKK li ser asta navnetewî bava dewleta xeta xeta sor li ber navê çawa nikarin parastina vî hevwelatiya Elmanî bikin. Yanî dadmenda a dadgehê ji wa re zelal kir û ev e bi rastî bi vî rengî rewşa. Gelek spas ji bo kak Mesûd Ehmed ku tu min re bûyî te çîroka xwe behs kir gefê ku li te têne kirin.